تصريحة هەلدار خەلیل بعلی لەشکری ڕۆژ و وا گوتنێ نەشێرین و نەخۆش سەروانە دبێژێ ڕاستی مرۆ شەرم دکێ دەبێ دەمێدە تێڤ تصریحا ددێ ئێمە دبینم ئەبەدەن خزمەتە دۆزا کورد ناکێت سووریادا دیسە ئەسبات دکن گۆ ji destpêkê و حتانî niha mebestawa neyek rêziya Kurdî her bercewendiyê hizbîtî tenê û menzûma PKK û Partiya PYD di Hundirê Sûriya de bercewendiyê xwe hizbî tenê pêk têne a got negelekî guncawa bi doz û daxwazê Kurdî di Hundirê Sûriya de ême dibînim ebeden tiştekî şaş e galetîka mezin e Eldar Xelîl bê Foza bê İlham bê kîjan rayedê wana wan berpirsê wayê got ê PYD Mesed û Qesedê ê got vî rengî dibêjin ême dibêjim gereke bersiva wîne li cem berêz mezlûm bê bersiva wana zû bidin êwilo tevî got Eldar Xelîl serokê şanda danûstandinê ji aliyê PYD ve bi vî rengî istîbaq dike berî got bigihine rûniştina gera sêyem ji ber va tiştê got hîn negihanê de û cihê nakûkiyê ne got ser danûstandinê bikin tê bersivê didê pêşwext ji bo bêhêvîkê çêkê ji bo milletê Kurd car dî bikeve metirsiyê de heger çendek mabin û xitiyarên mabin ê temen mezin ew jî bifikirin çawa baz din ji deverê ji ber got netîfaqa Kurdî devera Kurdî dike bin metirsîka mezin de ev tesrîh ebeden xizmeta milletê Kurd û qediya Kurdî nakê.